Yekî torî bi mêvandarî diçe gundekî. Navê gund Hêştirek e. Li dor Midyadê ku bi henekvanî û jîrbûna xwe tên naskirin. Sar û serma ye, dinya reş bûye û toriyê me birçî ye. Çavê xwe digerîne maleke ji derveyî gund dibîne. Li derî dixe û bi deng dibêje, Gelo hûn mêvanê Xwedê qebûl nakin? Lê tu kes derî venake. Diçe deriyekî din, xwediyê malê derî vedike. Toriyê me dibêje, Êvara we bi xêr, ez mêvanê Xwedê me. Eger hûn qebûl bikin ez ê îşev bibim mêvanê we. Xwediyê malê bi xêr û ser çava kerem ke li pey min were. Wî dibe nava gund û bi tiliya xwe mizgeftê nîşan dide û wiha dibêje, Eger tu mêvanê Xwedê bî, aha mala Xwedê ew e. Biçe mala wî.